Şev baş, niha îro jî em ê wana duyemîn ji zimanê kurdî bibin. Duh me pênc tîpin birin, me mînak jî li ser danî, yanî bi hebkî jî divê em bi erebî biştexil ji gor daxwaza we. Me hebek tîp birin, yanî me çend herf birin û me emsîle jî li ser danî. Me îro heft tîpê din jî bibin û me mînaka jî li ser bidin. Yanî me hinek emsîla li ser bidin. Niha tîpa me a şeşan li cem e jê dibêjin tîpa e. Tîpa e bi vî rengî tê nivîsandin û niha em ê çend mînakan, çend mîsala bê li ser bidin. E. Ez mûn. Ez mûn. Mînaka yekê li cem ê ez mûn. A din em yek a din jî bêjin em bêjin ez ber. Ez mûn, ez ber. Asya em bêjin yeka din en dam. Em bêjin en dam. Ev jê dibêjin tîpa e. Ez ê lefza wê dubare bikim lêvkirina wê. Ez mûn, ez ber en dam. Em wateya wê tercimîn erebî, em wergerîn erebî ezmûn tê bi mana îmtîhan, ezber tê bi mana hifz û endam tê bi mana adû. Tê bi mana adû. Tîpa ê, tîpa Ê bi vî şeklî tê nivîsandin. Em ê emsîla li ser bidin. Ê, êzing, êzing. Em yeka din bidin em bêjin êş. Ya din ê. Wateya êzing tê bî mana êzing. Hetab, êş, elem, êl, eşîra, êl, eşîra. Piştre tîpa F em çend mînaka li ser bidin. Firok, firok. Yeka din jî em bidin ferheng em bêjin ferheng û ya din em yeka din jî bêjin em bêjin find em bêjin find em wateya wan jî bêjin firok daîra Ferheng, qamûs, find, şem'a. Find, şem'a. Tîpa piştre tîpa g. Tîpa g. Em mînaka li ser bidin. Gir, gir, gur. Em yeka din jî bêjin, em bêjin gel. Em bêjin gel. Gir wata wê tel e. Gur yanî di'b. Gel yanî Şe'b. Tîpa dûvre, tîpa he, tîpa he. Em mînaka li ser bidin, he, helbest, helbest. Ya din hêsan, hê san. Ya din hest, ya din hest. Em wateyê wan bêjin, wateya helbest şi'r. Hêsan sehl. Yanî sehl em bêjin ev wane gelekî hêsan e. Yanî ev ders gelekî sehl e. Hest bi mana ehsas. Ehsas. Ana piştre tîpa i. Tîpa i bi vî rengî tê nivîsandin. Di erebî de em karin jê re bêjin tîpeke şikenandî tê naskirin bi kesra. Lê ino ji ber vê yekê ji ber şikenandî tê. Ev tîpa i wek têbîn yanî wek mulahezakê li ser heye. Dibêjin. Tîpa ê di destpêka peyvên kurdî de nayê. Tu peyv di zimanê kurdî de. Ez dubare bikim, tîpa ê me got tu peyv di zimanê kurdî de bi vê tîpê dest pê nake. Em hevkî wergerîn erebî yanî ev tîpa hanîkê, ev herfa han ti gotin yanî ti peyv tune ne bi vê tîpê dest pê bikin. Belkî hinek bipirse bê çawa, em bêjin çawa ev tîp heger peyv jî werin ew tîp yan jî ew peyv yê ku bikûn erebî ye an jî latînî ye. Yanî em dema bêjin mînakekê em bêjin em bêjin însan. Ana hinek bipirse wê bê wa destpêkê dihat. Erê ez ê bêjim rast e. Peyva însan peyveke ne kurdî, peyveke erebî ecemî ji bona wilo destpêka peyvê dihatî. Lê di zimanê kurdî de tu carî destpêka peyvê de nayê. Em bêjin îngilîz wek dema em bideynin îngilîz. Em bêjin îngilîz peyveke latînî di destpêka peyvê dihatî yanî fî bîdayetil kelîmê hatî tu pirsgirêk tune ne. Niha me çend mînaka li ser tîpa ê di zimanê kurdî de bidin. Em bêjin ê mînak em bêjin dil ê dil dil ne em bêjin kil em bêjin Şil. Dil tê wateya wê dil, kil, şil. Em wateya wan bi erebî bêjin dil tê bi mana qelb, kil yanî kihil û şil tê bi mana retib. Yanî em bêjin ev cilaya şil e yanî ev cilaya retib e. Tîpa pişt re tîpa dawî li cem e tîpa î. Tîpa î bi vî şeklî tê nivîsandin. Tîpa î. Em mînaka li ser bidin. Em bêjin dîn, şîn. Kîn, em wata wê bêjin û em dubare bikin dîn tê bî mana mecnûn, şîn tê bî mana ezreq. Gelek wateyê şîn hene lê ana em ser rasekinin şîn tê wateya ezreq û kîn tê bî mana hiqd. Tê bî mana hiqd. Wateya wê hiqd e. Li vê derê jî em gihatin dawiya wana xwe. Ev hêvî min çi pirsên we hebin, çi têbîniyê we hebin hûn dikarin ji me bipirsin. Pirsên we hebin, têbîniyê û mulahezatê we li ser wanê hebin hûn dikarin ji me re bibêjin. Wana me bi dawî bû, silav û rêz.